Silav, roj baş, hevanno, hêvîdarim herkes baş e. Di vê bernameyê de ez ê bi temamî cih bidim daxuyaniya dawî ya hev seroka kecekê Besê Hozat ka em binirin di derbarê pêvajoyê de çi dibêje. Du hêvarê di medya Haber TV'de hate weşandin pir deng ve nedaye ji ber ku di nava civakê de daxuyaniyên Besê Hozat hê belav nebiye di çapemeniya Tirk de jî hê cî negirtiye. Niha em binêrin ka di derbarê pêvajoyê de di derbarê van serhildanên dawî yên cîwanan de di mesela İmamoğlu de Besê Hozat çi dibêje? Muxalefeta li Tirkiyê a li Kurdistanê a li hemer AKPê çawa dikare bi hev re bikive nava tifaqê? Behsa hemîvan mijara dike. Êrişên Dewleta Tirkê ên li Kurdistanê ên li ser Rojavayê Kurdistanê her wiha êrişên li ser Elawiyan tiliya Dewleta Tirkê tê de ya jî sûçên Dewleta Tirkiye de êrişa ser Elawiyan de hemî behs dike. Ya herî mühim jî di vê pêvajoyê de helbesta Dewleta Tirkê çawa dibîne Besê Hozat? Ez dixwazim ev pir baldarî were godarî kirin ez binêrim temam em wisa bikin çawa ye hevano deng baş e eger kaj me re bêje eger deng baş be em hema bidomînin ez li benda peyamê we me em tona dengê xwe eyar bikin eger her tişt temam be ez peyamê we nabînim normal e gelo temam tamam Samî Sadî dibêje deng süper e ne wisa em hema dest pê bikin. Ez bawer dikim mala te ava azad süper û her hebin hemî tabê her wiha Ferhat jî Ferhat Şehrebûr Ferhat Şehrebûr mala te ava. Tamam. Tamam. Gelek spas. Süper. Hevanno ez hema dest pê bikim. Pêşî du hêvarê min temamê daxuyaniya Rêzdar Besê Hozat godarî kir ve bi Tirkî godarî kir. Qismek daxuyaniya wî hat weşandin bawekê Kurdî di Ajansa Nûçiyan Anefê de min ji wê derê girt. Qismekî jî min bixwe guherand, min kontrol kir. Wergera wî ji bo sedî sed rast be. û ev e. Ez tenê bîrim bîra we ku hêzên parastina gel HPG bilançoya şer ya dawî ragihandiye binêrin çi dibêje tam 1045 caran hatiye bombekirin di van rojên dawiyê de. 1045 caran ji hewayê ve hatiye bombekirin. Yani Dewleta Tirkiye rehet nasekin. Ew jî kengî roja 22 23 mehê. Yani ez bawer dikim di nava hefteya dawî de ye. Baş e Besê Hozat çi dibêje hevana? Em di hefteya lehengiyê de ne ji 21 adarê heta 28 adarê hefteya lehengiyê ye. Di şexsê hevrê mazlûm Doğan Mahsûm Korkmaz de hemû şehîdên azadiyê û şoreşê bi hurmet hezkirin bi minnet bibîrtînin. Newroz referanduma banga reber Apo bû dibêje. Newroza 2025 bi rastî jî newroza herî biheybet a hemû serdeman bû. Bi milyona mirovî deryayekê ji mirovan okyanusekê ji mirovan ava kirin. Hem li çar perçên Kurdistanê hem jî li dervê welêt Newroz bi coşekî gelekî mezin hate pîrozkirin. Banga aştî û civaka demokratîk coş û kelecan da Newrozê. Referanduma azadiya fîzîkî ya reber Apo hate kirin. Îsal li rojeta navîn jî Newroz gelekî biheybet bû. Newroza îsal xwedî wateyekî gelekî cuda ye. Peyamên siyasî gelekî xurt bûn. Jaliyekî ve daxwaza azadiya fîzîkî ya reber Apo banga ji bo yeketiyan netewî mora xwe li Newrozê xist. Di nava Kurdan de hest, hişmendî, ruhê yeketiya netewî gelekî xurt kir û mezin kir vê Newrozê. Newroz berxwedan e. Newroz serhildana li dijî zilmê ye dibêje Besê Hozat. Başê dadkeve nava meselê. Bêguman reber Apo ji bo demokratîkbûna Tirkiyê ji bo komarekê demokratîk ya li ser bingeha çareseriya pirsgirêka Kurd 5 salan bênaber tê dikoşe, 26 salan jî li îmraliyê di nava şert û mercên giran ên tecît û îşkenceyê de vê têkoşînê dimeşîne. Herî dawî bi banga aştî û civaka demokratîk ji bo çareseriya doza Kurd, çareseriya berêya hukukî û siyaseta demokratîk îradeyekî gelekî xurt nîşan da û bang kir.
Ev yek hem ji bo Kurdistanê hem ji bo Kurdan hem jî ji bo gelên Tirkî bangekî gelekî giring e. Helwesta rêbera po keda wî gelekî hêja ye em qebûl dikin dibêje Besê Hozat. Lêbelê Dewleta Tirkê ne ciddî ye. Bi taybetî desthilatariya AKPê MHP dûrî ciddiyetê nêzik dibe. Ne samîmî ye. Heta roja îro jî ev wezîrê wan ê edaletê Yilmaz Tunç daxuyaniyên dûrî ruh û karakterê rewşê dide. Daxuyanî û pratika wî bi eynî rengî ye. Desthilatariyê dewletê heta niha tu gav navêtiye. Hefteya ku bang hate kirin diviya bû mafê hêviyê yekser bi cih bate anîn. Ev pêvajo diviya bû di nava hev de paralel bi hev re bişiya bimeşiya. Lêbelê ev pêk nehat. Ji bo mafê hêviyê bi cih bianîn pêwîstî bi guhertinên qanûnî hebû. Şert û pêwîstî bû ku li meclîsê komîsyon were avakirin. Sererastkirinên hiqûqî qanûnî bênekirin. Guhertinên qanûnî bênekirin. Lêbelê ev nehate kirin. Di şert û mercên rêber Apo de tu guhertin nehate kirin. Tecrît li îmraliyê didome dibêje Besê Hozat. Rêbera Apo piştîbangî diviya bû tekîlî bi hevkarê xwe re bi hevalên xwe re rêveberiya PKK re danîba. Diviya bû me bi hev re dema li darxistina kongrê diyar bikira. Me bi hev re rojev destnîşan bikira. Ji bo rêbera Apo kongreya PKK bi xwe bi rêve bibe, tevlî kongreya PKK bibe. Wisa hatibû pîlan kirin. Rêbera Apo divê kongreya PKK bi xwe bi rêve bibire, ba heta tevlî kongrê bibe. Rêbera Apo lîderê damezrener yani avakarê PKK ye. Bahçeli jî, AKP jî vê dibêjin eger madem lîderê damezrenerê PKK ye, tenê ew dikare wê fesih bike. Niha ev yek pêk nehat. Piştîbangî bi rêbera Apo re tu tekîlî nehate darîn. Sterîlîdanên malbat û parêzeran yê ji bo hevdîtinê jî hatin redkirin. Komkirina kongrê, diyarkirina dema kombûnê, destnîşankirina rojevê, rêvebirina kongrê, ev pêvajo hemû diviya bû rêvera Apo li gel rêveberiya PKK bi hev re bimeşandina. Diviya bû yekser ba. Li vê derê biya. Li gel vê yekê diviya bû rêvera Apo karibiya bi her kesên ku ew dixwaze bi wan re tekîlî danîba. Hevdîtin pêk baniye. Lê pêk nehat. Rojnamevan, siyasetmedar, akademisyen, nivîskar, saziyên civaka sivîl, heyetên cuda, hukuknas, derdorên cuda yên ku dixwazin rêbera Apo bibînin, diviya bû karûbana pêra hevdîtin çêbikin. Statûya îmraliyê diviya bû bi temamî bihata guhertin. Diviya bû sîstema îmraliyê sîstema tecît û îşkencê bi temamî ji holê bihata rakirin, bihata perçekirin, ji hev bihata xistin. Diviya bû azadiya fîzîkî ya rêbera Apo pêk bihata. Mebesta me ji şert û mercên kar û jiyana azad ev e. Ev nehate kirin. Tecît didome. 24 roj derbas bûn. Hêjî guhertinekî tune ye. Tekîlî pêra tune ye, agahî jê nîne, agahiyê me jî tune ye jê. Ev ê çawa bibe? Rêveberiya PKK daxuyanî da. Heta ku rêbera Apo nekeve dewrê PKK nikare kongreya xwe bicivîne. Nikare biryarekî bide, nikare xwe fesih bike. Gerîla nikare dest ji çekan berde. Ev zelal e. Tu aliyekî vê yekê bê nîqaşkirin tune ye. Tenê rêbera Apo dikare vê pêvajoyê bi rêve bibe. Pêvajoya veguhertina demokratîk, pêvajoya ji nû ve avabûnê ji aliyê rêber Apo ve tê bi rêve birin. Ji bilî wî kes nikare wê îradeyê, wê hêzê, wê înisiyatîfê nîşan bide. Ev gelekî zelal e dibêje Besê Hozat. Heta ku di vê mijarê de gavekî neyê avêtin, ev kongre nikare bicive. Nikare biryarekî bi vî rengî werbigire. Ji bo biryarekî bi vî rengî nikare bicive kongre. Yekane kesî ku vê yekê bike, rêber Apo ye. Avakarê PKK ye. Yê ku dawî li vê pêvajoyê bîne, yê ku dawî li vê pêvajoya tekoşîna çekdarê jî bîne, ancak rêber Apo bixwaye. Vê meselê pir giranî dê serê hevano biborin di derbarê vê rojevê de jî agahiyên nû tên niha
Hêzên me li Eniya Bendava Tişinê du balafirên keşfeyên artêşa Tirkiya dagirker xistin. Duh roja duşemê bi artêşa Tirkiya dagirker û çetên wê derdora Bendava Tişinê bi çekên giran tomparan kirin. Di encamê de ziyanên maddî yên mezin çêbûn. Balafirên keşmê bênaber li herêmê digerin balafirên keşfê ê Dewleta Tirkiye. Hewldana çetên dagirkeriyê de bi balafirên bê mirov êrişbirin ser noxteyên hêzên me ê li Bakurê Bendavê Yekîneyên Şehîd Harûn êriş têk birin du balafir xistin xwarê. Ev weke deqeya dawî ji herêmê hat. Min xwest ez bi we re parve bikim. Gelekî spas dikim. Ez hana bidomînim. Niha ev meseleya ku yani ancak dibêje rêbera podkare pekekî fesih bike biryara çekdanînê bigire tenê ew e eveya sê çar cara dubare dike. Yani pir zelal e dibêje. Niha ji bo ku ev pêk were behsa mevzuatê dike. Niha Wezîrê Edaletê radibe dibêje mafê hêviyê di mevzuatê de tune ye. Gelo ew mevzuat aydê Qur'anê ye. Yani ayetekî Qur'anê ye nikare biguhere. Tu pêvajoyekê ew qasa ciddî didî dest pê kirin, bêguman tu yê mevzuatê jî biguherînî. Eger tu ciddî bî, eger tu ji dil bî, wê demê tu yê mevzuatê biguherînî. Guhertina wê mevzuatê karê du sê rojan e. Me li kulîn kir, me ji kesan pirsî. Mafê hêviyê di nava sê çar rojan de dikare were bi cîhanî. Me çima di peyama bi dîmen de îsrar kir wê demê? Ji ber ku ev tecrûbeyek bû, ezmûnek bû. Yani me xwest em Dewleta Tirkê biceribînin ka heta ku derê samîmiyet durist e. Teskirina desthilatarî û dewletê bû. Dema ku me xwest em dîmen bibînin. Me xwest em test bikin ka çi qasî ciddî ye. Eger ciddîbûna wê li ber peyama bi dîmen yani dibêje eger Dewleta Tirkê ciddî bîya ew ê li hember peyama bi dîmen ra nebûna. Ew ê nebûna asteng. Wê pêvajoyekê ew qasa dîrokî çawa were dest pê kirin? Pêvajoyekê ciddî ew ê were meşandin, pirsgirêka 100 salî wê were çareserkirin, lê peyameke bi dîmen jî ji me re zêde dibîne. Ev çiwa dibe? Ev yek ciddiyet, samîmiyeta te radixe pêş çavan. Ya rast divir de maskeya wan ket xwarê. Bi astêkirina peyama bi dîmen re maskeya li ber rûyê Dewleta Tirkî ket xwarê. Rûyê wan ê rast derkete holê. Piştre jî ji xwe dewama wê nehat, vaye hûn jî dibînin. Yani bi şiklekî dibêje pêvajo sekînî ye. Heta ku garantiya qanûnî û hiqûqî ya vê pêvajoyê nebe, ev pêvajo nikare bi pêş bikeve. Eger bi vî rengî dewam bike, sibê du sibe wê temamiya wê yani heyeta ji heft kesan jî ya ku çûne îmraliyê wê tev werin girtin. Tu garantiya wê tune ye. Hevserokên dem partî jî di nav de. Garantiya kesekî tune ye. Ji ber ku garantiya qanûnî hiqûqî tune ye. Her tişt li derve hiqûqê tê kirin. Yani weke illegal, tişt bi qaçaxî têne kirin. Serrastkirinên hiqûqî divê bêne kirin. Li meclîsê qanûn bêne qebûl kirin. Rêberê me hîn di destpêka pêvajoyê de got. Bila li meclîsê partiyên desthilatariyê, partiyên muxalefetê bi hev re komîsyonekê hevpar ava bikin. Ev komîsyon jî guhertinên qanûnî bike. Bila garantiya hiqûqî qanûnî ya vê pêvajoyê ava bibe. Zemîna wê ava bibe. Tu tiştekî ji wan nehate kirin. Berovajiyê vê yekê ji bo ev zemîn amade nebe, bi her awayî êriş têne kirin. Çawa dikare bimeşe ev pêvajo? Eger pirsgirêka Kurd li şûna têkoşîna çekdarî wê bi rengekî hiqûqî, siyaseta demokratîk bê çareserkirin, wê demê divê zemîna hiqûqî û siyaseta demokratîk hebe. Eger ev nebe, wê PKK çawa dest ji çekan berde? Aliyê din de jî ev banga ku ji îmralî hatiye, dibêje ev mutabaqateke hevpar e di navbera Öcalan û Dewleta Tirkî de. Banga Aştî û Civaka Demokratîk, banga ku rêberê me kir, di eynî demê de mutabaqateke hevpar e. Mutabaqateke hevpar e ku bi heyeta dewletê re hatiye amadekirin. Mînak, kes zêde balê nakişîne ser vê rastiyê lê belê ez weke şexs vê yekê gelekî giring dibînim.
Dewletê jî naveroka vê bangê qebûl kiriye. Lewma konsensûsekê hevpar ava biye. Naveroka vê bangê çi ye? Wateya wê çi ye gelo? Ev bang ji bo komara demokratîk e, ev bang ji bo lihevkirina demokratîk e, ev bang ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd ya bi aliyên hukukî û siyaseta demokratîk e. Dewletê ev yek qebûl kiriye. Eger dewletê ev yek qebûl nekiriba, gelo ev bang wê karibiye bihata kirin. Gelo ev bang wê karibiye derketa derve. Wê destûrê vê yekî bihatibe dayîn. Madem ey dewlet dibêje Besê Hozat. Desthilatdarî tu proje, perspektîv û polîtîkaya komara demokratîk dibe. Qebûl dikî, madem kî tu wekî dewlet, wekî desthilatdarî, tu proje, perspektîv, polîtîkaya komara demokratîk qebûl dikî, madem kî lihevkirina demokratîk qebûl dikî, çareseriya pirsgirêka Kurd ya bi rengî hukukî û siyaseta demokratîk qebûl dikî, wê demê tu yê gavan babêjî. Wê demê tu yê gavekî berbiçav, şember babêjî ku em bibînin gavekî di pratîkê de. Tu yê zemîna hukukî, qanûnî ya vê yekê biafirînî. Ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd bi rengî hukukî û siyaseta demokratîk, tu yê li meclîsê zemîna vê yekê amade bikî. Di encama vê yekê de rêbera po divê wê azad be, bi rêxistina xwe re, bi her kesî re bikaribe têkilî dayîne. Tu yê ciddî bî, tu yê samîmî bî. Tu yê van êrişan rawestînî. Na, eger bi îsrar dibêjî ev bang bê şert e, ev bang bê merci, Öcalan bi vî rengî gotibû, wê demê wekî dewlet û desthilatdariyê tu tiştek ji wê bangê te fehm nekiriye. Yani eger tu rabî bibêjî ev banga Öcalan bi vî rengî ye, şert tune, merc tune, tiştekî tê de tune, wê demê dibe we tu tiştekî fehm nekiriye ji vê bangê. Ev konsensûsek e, lihevkirinekî di navbera Öcalan û dewletê de ye. Tu heta zemîn amade nekî, îmkana ku ev pêvajo pêşkeve tune ye. Pir vekirî dibe. Divê rûnên û çil carî wê bangê ji nû ve bixwînin. Ew bang ji xwe mutabaqateke hevpar e. Wê demê tu yê berpirsyariyên wê bi cih bînî. Li gorî wê tu yê gavan bavêjî, tu yê ciddî bî. Piştî wê ez ê werim cem we bersiv bidim peyamê we. Baş e? Hinekî din jî bixwînim. Besê Hozat dibêje nabe bi vî rengî. Ji wan wetirê yên li hemberî wan fehm nake, yani em bêfehmen. De ku dolabên ku dewletê 100 salin li ser Kurdan gerandiye, makê me? Komplo, lîstik, fen û fûtikên li Kurdan kirine ma hindikin. Ma Kurd bi wan nizanin. Hişek heye, bîrek heye, hişmendiyeke kûr heye, bûyerên qewmî heye, tecrûbe hene. Kî wê bikeve wan xefikan? Eger tu divê de îsrar bikî, wê demê em ê rabin bibêjin tu fen û fûtan dikî. Tu de ku dolaba nigerinî. Ya ku tu dikî komplogerî, ya ku tu dikî lîstikin. Tu taktîka siyasî dikî, tu li pê lîstikan digerî, tu manevreya siyasî dikî. Niyetekê te ya ji bo çareseriya pirsgirêka biriya siyasî, demokratîk, hukukî tune ye. Derdê te ew e ku tu Kurdan tekoşîna wana 5 salî bi hemû nirxên xwe ve bi nirxên azadiya demokrasiyê ve ji holê rakî, tasfiye bikî. Niyeta te ew e tu polîtîkaya qirkirinê bidomînî. İsrara te ev e. Dibêje Besê Hozat ji Dewleta Tirkê re. Bikar û guman ji xwe hene. Dibe yani em di nava şüphê de ne ji xwe. Ji destpêkê ve ev şüphê me hebûn. Lêbelê rêbera po bi rastiya vê dewletê dizane. Tekoşînekî gelekî xurt dimeşîne. Êrişên li dijî tekoşîna azadiyê qet kêm nebûn. Piştî banga agirbestê jî vê dewlet êrişê xwe domand. Di vê pêvajoyê de çekên kîmyewî hatin bikaranîn, bombeyên fosfor hatin bikaranîn, hemû çekên qedexekirî bi berdewamî hatin bikaranîn. Dewleta Tirkê stûçên şer kir di şerê li hember Kurdan de. Bi taybetî ev êriş hemû piştî yekê adarê bênaber baweyekê dijwar dewam kirin.
Di vê çarçovede li dijî van êrişan agirbesta ku jaliyê PKK bi hatiya ragihandin jî di rastiyê de watiya we nemaye. Eger PKK agirbest ragihandibe, divê dewlet jî agirbestê ragihîne. Divê her du alî agirbestê bi hev re ragihînin ku pêvajo pêşkeve. Yekalî PKK agirbest ragihandiye, dewlet jî êrişî xwe domîne. Di pratikê de tüm maneya vê agirbestê nemaye, dibêje Besê Hozat. Ev 41 salin şarekî dijwar heye, bi 10,000 mirovan jiyana xwe ji dest da. Di vî şerî de hemû çavkaniyên aborî yên Tirkî hilweşiyane. Di vî şerî de Tirkiyeyeke hilweşiyayî heye. Hê jî dibêje ev ne şer e. Her roj 10, 15, 20 balafirên wan radibin, bombeyan dibarînin. İHA, SİHA, dronên wan ên bombebarkirî yên bê mirov. Her tim li hewayê digerin. Tank, topê wan bên avber bombeyan davêjin. Çekên kimyewî ên fosforê bikartînin. Her cûre çekan bikartînin. Ji vê re dibêjin ev ne şer e. Ev tekoşîna li dijî terorê ye. Wê demê ev çi ye? Yê esasî elbet zîhniyeta qirkere, zîhniyeteke qirkirinê, zîhniyeteke li dijî Kurdan, zîhniyeteke paşferû li ber çavên cîhanê şerekî ew qas dijwar dimeşîne Dewleta Tirkê. Şer dewam dike bêguman. Tekoşîn berxwedana hevrême jî dewam dike. Ji xwe bersiva herî xurt didin êrişan. Lazim e were dayîn jî. Dibêje Besê Hozat. Ez didomînim hevanno. Desilatariya AKPê MHP ji aliyek ve ketiye tayê canê xwe, ketine taya desilatariya xwe. Ji bo desilatariya xwe bidomîne, li ser piyan bigire, baweyekî bê perwa êrişa hemû komên muxalîf dike. Ne hukuk heye, ne ahlak heye, ne vicdan heye. Tu nirx, tu qîmetan nas nake. Li ser navê mirovahiyê tu rêgezan nas nake. Di nava êrişekê ew çend dijwar daye. Ji xwe bi salan e li Kurdistanê şerekî qirkirinê dimeşîne. Şerekî qirker, faşîzma ku bi dehan salan e didomîne heye. Me her tim ev yek got. Eger li Kurdistanê faşîzm hebe, wê li Tirkiye demokrasî nebe. Eger li Kurdistanê şerekî qirkirinê bêkirin, wê li Tirkiye hukuk, demokrasî, adalet nebe. Ev yek wê bandor li Tirkiye jî bike. Wê belav bibe. Di vê mijarê de me her tim bang li civaka Tirkiye kir. Bang li muxalefeta Tirkiye û gelek aliyên demokratîk kir. Berê jî em bi hev re di nava tekoşînekî de bûn. Di vê mijarê de ev mafdar derketin. Yani me got, heta ku li Kurdistanê aramî çênebe, aramî nayê Tirkiye jî. Niha faşîzm û zexta li Kurdistanê li her derê Tirkiye belav bîye. Mînak, li Kurdistanê hê jî zulm heye, tundî, faşîzm didome. Îjar dema ku ev zilim, ev faşîzm li Tirkiye jî berdewam bike, gelo demokrasî û aştî li Kurdistanê mümkün e. Pêvajoya aştî û civaka demokratîk dikare pêş bikeve. Gelo tiştekî wisa çawa mümkün e? Qez nabe. Ne li Kurdistanê, ne li Tirkiye tu tiştekî pêş nakeve. Eger li Amedê faşîzm hebe, wê li Stenbol û Enqerê jî faşîzm hebe. Eger li Stenbolê faşîzm hebe, wê li Amedê jî faşîzm hebe. Ev yek wê li colê mergê Dêrsimê jî hebe. Ev wisa ye. Xwezaya kar û hukûqê wisa ye. Ev desilatarî qels e, zayîf e. Me her tim got. Gelekî qels e. Ji ber vê êrişê her kesî dike. Êrişê raqîbên xwe dike. Beriya êrişên li hemberî CHP bikin, li dijî gelek şaredariyên li Kurdistanê qeyyûm hatin tayîn kirin. Şaredariyên Kurdan dagir kirin. Niha jî bajarê herî mezin ê Stenbolê. Bajarê herî mezin Stenbolê kiriye hedef. Li Tirkiye bi taybetî CHP li hember tevahiya muxalefet êrişekî gelekî dijwar heye. Ya rastî niha li Tirkiye darbeyeke siyasî ya rasteqîn heye. Niha li ciyekî ku ew qas êriş hebe, muxalefet dibin êrişeke ew qas mezin de be û hewl were dayîn ku were tasfiyêkirin, pelçiqandin, pêvajoyeke aştî û civaka demokratîk wê çawa pêş bikeve. Yani gelo dikeve hişê we ev mümkün e dibêje Besê Hozat. Ji dema ku ev pêvajo ketiye rojevê heta îmraliyê ya Dem Partiyê xeberekî gelekî berfireh meşand. Yani xebatekî
Dibêje ji dema ku ev pêvajo ketiya rojevê heta niha heyeta Dem Partî xebatekî gelekî berfireh meşandiye. Çû cem CHP jî daxuyanî dan bi hev re. CHP got ew xwedî li pêvajoyê derdikevin. Gotin çi de sîwantê ew ê bikin. CHP di dîroka xwe de cara pêşiye helbestekî wiha wêrek nîşan dide. Diyar kir ew ê her cure destekî bidin pêvajoyê. Piştre pakêtekê demokratîkbûnê xistin rojeva xwe. Diyar kir ku pirsgirêka Kurd ancak li meclîsê dikare çareser bibe. Anî ziman ew ê komîsyonekê li meclîsê taybet ji bo vê mijarê amade bikin. Li dijî polîtîkaya qayûm helbestekî gelekî cidî nîşan dan. Bi Dem Partiyê re ketin nava tifaqê. Eger AKP rabe li hemberî lehevkirina bajêr ew qasî dijminahiyê bike, êriş bike, cezayan bibire, darbeyan bike, tasfiye bike, tu çawa xuşkûbiratiya gelên Kurd û Tirkan biparêzî? Yani jî çawa tu karî yeketiya wan, aştiya wan, pêvajoya çareseriya demokratîk bi pêş bixî? Gelo ev mümkün e? Na, ne mümkün e. Ev yek kilşeyê jî, li ber çavanê jî, ji ber vê yekê niha pêvajo xitimiye. Tecrid berdewam dike. Pêvajo pêş nakeve. Ew qas êriş hene. Cara yekeme ji rayedarekî Partiya Karkerên Kurdistanê dibihîsim ku pêvajo xitimiye, yani rawestiyaye. Tecrid dewam dike. Ber bi ku dirêve diçe nayê. Besê Hozat dibêje yek ji wan partiyan bû ku CHP wê piştgirî bida vê pêvajoyê. CHP ew partiyê ku Dewlet damezrandiye. Bû yek ji wan partiyên ku piştgiriyekî xurt dida vê pêvajoyê. AKP niha radibe li hember avaniyekê bi vî rengî dest bi nêzîkatiyekî ew qasî giran bike, hewl bide hemû muxalefetê tasfiye bike. Yani tu çawa dikarî vê pêvajoyê bi pêş bixî? Yani partiya herî mezin a Tirkî CHP'ye, a duyem AKP'ye, a sêyem Dem Partî û paşê MHP'ye. Eger CHP rabe bi vî halê xwe piştgirî bide vê pêvajoyê û AKP jî li dijî wî bikeve nava operasyonan, ev zirar dide pêvajoyê tabî elbet. Dibe ev nîşan dide tu çawa nezê pêvajoyê dibî. Yani ji AKP re dibêje. Asta ji dilbûna te nîşan dide. Encameke çawa derdikeve holê? Nîşan dide bêciddiyetiyekê mezin heye li holê. Yani tu ne ji dilî, tu li pey dek û dolabanî. Ji AKP re dibêje Besê Hozat. Ji roja ewil wan bixwe diyar kir. Gotin em eniya navxweyî bihêz bikin. Bes bi tevlîbûna her kesî em dikarin vê pêvajoyê bi pêş bixin. Erê bi rastî jî pirsgirêka Kurd û pirsgirêka demokratîkbûna Tirkiye bi beşdarbûna her kesî pêkan e. Di serî de jî muxalefet. Divê li hemberî van êrişên faşîst têkoşîneke bihêz ya yekbûyî ya hevpar were meşandin. Bes bi vê rê dikare ev êriş werin pûçkirin. Vê derê helwesta Besê Hozat di şibeya Dem Partiyê, hevserokê Dem Partiyê jî Rezdar Tuncer Bakirhan çû hevdîtin pêkanî bi serokê CHP bi hevra daxuyanî dan li hember van êrişan helwesteke hevpar nîşan dan. Niha Besê Hozat jî bi eynî wê pêşniyaz dike ku li hember van operasyonên AKP mirov têkoşîneke hevbeş bimeşîne. Ev desthilatdarî AKP, MHP û Erdogan hewl dide bi çewsandin, tasfiyêkirin, şikandina îradeya hemû muxalefetê desthilatdariya xwe bidomîne. Derdê wan hemû ev e, armanc ev e. Bawekî zelal derkete holê. Rû rastiya vê desthilatdariyê bawekî tam derkete holê. Di vê mijarê de tu kes divê nekeve nava du diliyê. Ma di rewşeke wiha de wê pêvajo were pêşxistin. Faşîzm gelekî zêde bîye. Wê çawa pirsgirêka Kurd çareser bibe? Wê çawa pirsgirêka Kurd girêdayî bingeheke siyasî û hukûqî çareser bibe? Tu siyaseta demokratîk û zemîna hukûqî bi temamî ji holê radikî. Êrişêwan dikî. Erdogan demagojî dike, qala endambûna yeketiya Ewropayê dike. Ew yek dubare xistiya rojeva xwe. Hemaseteke bi vê rengî têkirin. Ya divê tu hên nikarî qanûna bingehîn û hukûqa xwe yani biguherînî. Hukûqa yeketiya Ewropayê, peymanên navnetewî, biryarên dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê
Tu hê nikarî duwan da biryaran bidî, guherînekî çêbikî, bi cih bînî. Tu çawa bi kîjan rûyê qala endametiyekê tê Ewropayê dikî? Tu kî dixapînî? Bi vî rengî hewl dide Ewropayê bixapîne? Di warê aboriyê de tengav bûye. Aboriyekê têkçûyî heye li Tirkiye. Bi vî rengî hewl dide berê sermayedaran bide xwe. Hewl dide gel bixapîne. Tirkiyeyekê têkçûyî hilweşiyayî li holê ye. Tayyip Erdoğan hewl dide welatên derve bixapîne. Wekî qaşo ku Tirkiyeyekê demokratîk ya li gel gelê Kurd pêvajoyekî aştiyê pêşxistiyê heye. Wisa dixwaze nîşan bide. Yê ku li gel gelê Kurd pêvajoyê aştiyê bi tasfiyekirina hemû muxalefetê pêş bixê. Bi pêşxistina her cûre êrişên kîmyewî û fosforê. Yani dixwaze îmajekî nîşanê derve bide ku wan bi Kurdara li hev kiriye, pêvajoyekî aştî heye. Ama li hundir faşîzmekî pir ecayîb didomîne hem li hember muxalefetê hem jî bi êrişên xwe yên li dijî gelê Kurd gerîlayên Kurdistanê. Mesela wekî numune didomîne tu yê li gel gelê Kurd pêvajoyekî aştiyê bi tasfîkirina hemû muxalefetê pêş bixî, bi pêşxistina her cûre êrişên kîmyewî û fosforê. Yani tu bi tunekirina temamê malbatekî dixwazî nîşan bidî ku tu pêşketiyî. Li Kobanî malbatekî bi temamî îmha kirin, ji holê rakirin. Ma tu yê bi tunekirina pêvajoyê aştiyê tu bi van êrişên xwe tu dixwazî aştî bi pêş bixî. Tu kî dixapînî? Gelo tê kî bixapînî? Ma ev yek mümkün e. Ji ber vê yekê divê li hember faşîzmê têkoşîneke hevpar were meşandin. Divê perçebûn tune be. Ji xwe armanca sereke ya vê desthilatariyê perçekirina muxalefetê ye. Divê kes nexape. Ev yek gelekî giring e. Divê hemû kes bi zanebûn nêzîkî vê yekê bibe, ev gelekî giring e. Hevano didome hindik ma ez ê hemiye bixwînim. Mixwest pêşî ez bikim 2-5 ama îcab nake. Ez ê hemiyan di beşekê de xilas bikim. Besê Hozat pêşniyaz dike ku li hember faşîzmê têkoşîneke hevpar were meşandin, divê perçebûn tune be, ji xwe armanca sereke ya vê desthilatariyê perçekirina muxalefetê ye, divê kes nexape. Ev yek gelekî giring e. Divê her kes bi zanebûn nêzîkî vê yekê bibe, ev gelekî mühîm e. Her wiha CHP berdêla kiryanê xwe dide. Divê ev yek jî were dîtin, were gotin. Bi salan vê desthilatariyê li ser piyan digire. Ji desthilatariyê re canxilasiyê dike. Dibêje vatan millet Sakarya, yani welat Nete û Sakarya jî ew li pişwan de xwe vedişêre. Li belê hemû gotinên vatan millet Sakarya ji bo parastina desthilatariyê bû, ji bo berjêwendiyên wê bixwe bû. CHP jî bi qasî vê desthilatariyê sûcdar e. Ev desthilatarî bi salan e li ser piyan e, stûçê CHP ye. 22 salin Tirkiye xistiye vê rewşê. Niha qaşo hinekî rastî dîtine, hinekî polîtîkaya xwe dixwazin biguherînin. Hinek ji çavê wan vê bûye, aqilê wan hate serê wan herhalde. Hêvî dikim ku ev yek tam çê bibe, bi rastî jî hatine ser heşê xwe. Wekê dibêjin, mirov ji kêdira zirarê vegere kar e. Li pişt komkujiya Elawiyan Tirkiye heye dibêje Besê Hozat, basa Sûriyê dike, êrişiyên li ser Elawiyan yên li Sûriyê. Heta ku Tirkiye destê xwe ji Sûriyê nekişîne, li Sûriyê şer qet bi dawî nabe. Ev tevlihevî kaoz ji holê ranabe. Li Tirkiye li pêşiya demokratîkbûna Sûriyê astenga herî mezin e. Tirkiye li pêşiya demokratîkbûna Sûriyê astenga herî mezin e. Hewl tê dayîn ku faşîzma li Tirkiye belavî tevahiya rojhilata navîn bêkirin. Hewl dide tevahiya rojhilata navîn bişibîne xwe, mîna xwe nîşan bide. Li Sûriyê hewl dide sîstemeke dewletê ya tekparêz, dewletekê faşîst, mezhebparêz, olperest bi pêş bixe. Ew dijminê gelan e. Ew dijminê civakî ye, dijminê jinê, dijminê baweriyê, dijminê çandê ye Dewleta Tirk. Li Tirkiye çi dike bila bike, dixwaze li Sûriyê jî eyn tiştî bi pêş bixe. Ez bawekî vekirî dibêjim, dibêje Besê Hozat. Ev komkujiya li Elawiyan hate kirin qirkirinek bû.
bi rastî jî pir bi bandor bû. Tesîr li me kir. Em xemgîn bûn. Li pişt vê komkujiyê vê qirkirinê li ser Elawiyan teqez Tirkiye heye. Ji xwe wan bawekî eşkere anî ziman. Bawekî eşkere gotin. Tevî hetêşê me Elawiyan tepeser kirin. Bawekî eşkere gotin. Me di komkujiyan de cih kir. Ji roja pêşî ve hemû sozên semo yên girêdayê Tirkiye, çetên girêdayên Tirkiye xistin nava li vû tevgerê. Gelek komkujî ji aliyê hêzên çeteyên xwe ve dan pêkanên. Ew hêzên paramîlîter yên girêdayê Tirkiye û komên çete ew komkujî pêkanên. Tirkiye ji qetilkirina bi hezaran Elawiyan berpirsiyar e. Ev hêzên ku girêdayê Tirkiye ne ew berpirsiyar in. Agahiyên cuda hatin belavkirin. Gotin ku Tirkiye bi kobrayan hin gund bombe kirine. Ji hewe ve bombe kirine. Bi dronan bombe kirine. Ev agahî di çapemeniyê de pir bi berfirehî hatine xweş kirin. Teqez aliyekî wê rast heye. Ew bi xwe dibêjin. Ev hemû delîl in. Bi xwe tînin ziman dibêjin. Bê me Şam wê tu carî nikare ve tepeser bikire. Yani bê me Şam heteşe wê tu car nikaribiya Elawiyan tepeser bikire. Sûçên xwe îtiraf kirin. Ev hemû sûçên şer in, sûçên li dijî mirovahiyê ne. Divê Tirkiye were darizandin, were mehkemekirin. Tirkiye di komkujî û qirkirina Elawiyan de rol lîst. Vê yekê îtiraf kir. Niha ji aliyekê din ve êrişeke domdar li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê li ser Rojavayê Kurdistanê heye. Ev êriş tu carî ranewestiyan li Kobanî malbatê ku ji 10 kesan pêk de hat qetil kir, 9 kes di eynî keliyê de şehîd bûn, hatin qetil kirin, yek ji zarokên birîndar jî piştre jiyana xwe ji dest da. Ev sûçekî mezin ê şer e. Ev sûçekî mezin li dijî mirovahiyê ye. Bi salan e li dijî cih û warên sivîlan êriş pêk tînin. Li ciyên xizmetguzariyê dixin. Ev hemû sûçên şer in, sûçên li dijî mirovahiyê û qirkirin e. Dikeve çarçoveya sûçên qirkirin e. Cihê geniman bombe dikin, îstasyonên avê bombe dikin, li çavkaniyên jêrzemînan dixin. Bi vî rengî çend sivîl jî hatin qetil kirin. Hat zarok kuştin. Ev dewlet, Dewleta Tirkiye, ev desthilatdarî ku jerê zarokan e divê hesabê vê bide. Paragrafa dawî jî dixwînim, paşê têm cem we. Li Şamê lihevkirinek çêbû, hema pişra zextekê giran li Elşara kirin, pişra pêşnûmeyekê destûra bingehîn de xistin pêş, lê belê bi nizîkatiya heyî nepêkanek û hikûmeteke dibin bandora rast a Tirkiyeyê bi rastî jî demokratîk bibe. Bi vê têgihiştinê re Sûriyeyeke demokratîk nayê avekirin, destûreke bingehîn a berfireh nayê çêkirin, ev pêşnûme ya destûra bingehîn a ku em bas dikin, di bingeha xwe de xwedî avabûneke tekparêz otorîter e. Weke pêşnûmeyeke li dijî mafê jinan e. Mafê civakî, mafê gelên cuda ne. Ev yek teqez nayê qebûl kirin. Yani heta ku bandora Tirkiye li ser Şamê hebe, ev nemimkün e. Ji ber vê yekê ji aliyê gelek koman ve nerazîbûn hate nîşandan, protestoyên tund hatin li derxistin, avakirina Sûriye demokratîk xwedî giringiyeke jiyanî ye. Pêwîst e ji bo Sûriyeke demokratîk tekoşîn were meşandin. Ev gelekî giring e. Sûriyeke demokratîk, destûreke Sûriyeya demokratîk tekane misogeriya hemû gelên Sûriyeyê di warê çand baweriyan de. Misogeriya jiyana azad û demokratîk e. Yani garanti ye yani. Eger wisa nebe, wê demê li Sûriyê şer kaos wê neqede. Şertê pêşî evî yekî ew e, Tirkiye destê xwe ji Sûriyê vekişîne. Çavkaniyê van hemû pirsgirêkên li Tirkiye, çavkaniya van hemû pirsgirêkên li Sûriyê, Tirkiye bi xwe ye. Li pêşiya demokratîkbûna Sûriyê, astengîya herî mezin Tirkiye ye. Pêwîstiya me bi tekoşîneke xurt ya li dijî vê heye. Yani Besê Hozat Dewleta Tirkiye ji çav derxistiye, bi vê zîhniyetê re pêvajo mêvajo nabe dibêje. Hevanno ez werim cem we. Kaj mira bêjin we çi we dît? Bi qasî 39 deqe me daxuyanî xwend, daxuyanê Besê Hozat. Ez fikrê we mereq dikim. Eger tunebe
Erê. Yani daxuyaniya Murat Karayılan jî di vê çarçovê de bû ama a Besê Hozat pir dijwar e, pir sert e û ew ê were nîqaşkirin. Yani Dewleta Tirkê wê pir ciddî bigire û ez bawer nakim piştî vê saetê piştî vê daxuyaniyê pêvajo bi vî şiklî bidome û rayedarên Partiya Karkerên Kurdistanê jî bi vî şiklî nêzê pêvajoyê bibin. Yani ev daxuyaniya Besê Hozat ez dibêjim mîladekî ye di nava pêvajoyê de. Yani bi dewletê re bi vî mantiqî bi dewletê re mirov nikare bimeşe. Ya dewlet temamî samîmî dibe, durust dibe, xwe diguherîne, pêvajo pêş dikeve yan jî vedgere wekê berê. Ji xwe amedekariya şerekî pir ciddî tê kirin. Ez wisa pê hesiyam. Dewleta Tirk li hember Kurdan topyekûn xwe amedeyê şer dike. Eger were bîra we beriya pêvajoyê jî me bas kiribû. Yani sê rê tune heye, du rê hene. Ya pêvajo pêş dikeve bi ser dikeve, ew jî pêvajo pêş dikeve bi ser dikeve tê çi manê? Yani PKK xwe fesih dike, çekan berdide û dilê Dewleta Tirkî jî rehet dibe. Tamam, xilas. Ama mafê Kurdan, heqê Kurdan tiştekî nayê dayîn. Eger ev nebe, wê şerekî topyekûn were meşandin. Pir berfirehî. Em wisa pê hesiyan, edî rojava dikeve çarçova vî şerê nakeve nizanim ama li wê derê parastinekî navnetewî heye. Qise'de, Rojavayê Kurdistanê şîrîgên hêzên navnetewî ne. Türkiye li gor dilê xwe nikare bikeve Rojavayê Kurdistanê. Ha, di van demên dawiyê de Hakan Fidan diçe Amerîkayê, bi Amerîkan re li hev dikin, tavîzên pir ciddî didin Amerîkayê. Yani ew di dayîna tavîzan de meşhûr in. Amerîka dikare Rojava ji çav derbixe, ew ciyê nîqaşê ye. Ama ez bawer nakim. Çünkü a ji niha ve em dibînin ku çek û sîlah li Rojavayê Kurdistanê anha zêde bûne. Yani Rojavayê Kurdistanê bi konvoyan çek û sîlahan dikire. Bi xatirê we hevanna bi hêviya rojên xweş zat ez ê êvarê weşanek çê bikim ama em ê behsa vê mijarî bikin qismî ka çawa deng vedaye. Yani min nexwest ez van peyaman bihêlim êvarê bihêlim şevê. Edî heta êvarê hevalên ku merex bikin bila bikevînê ji xwe re godar bikin li Besê Hozat. Axaftina wî bi Tirkî bû. Min xwest hemî hevalên ku Tirkî nizanin bikaribin fayde bibînin ka tevgera Kurd çi difikire derbarê pêvajoyê de. Bila herkes li gorî hêşî xwe tev negere. Herkes bila rastiyê bibîne. Yani şik û guman di pêvajoyê de hebiye Besê Hozat dibêje heye. Besê Hozat bi xwe dibe şik û gumana me ji sirî ve heye. Baweriya me bi Dewleta Tirkê tune ye. Wana divê me çi zanin ya? Tecrûba me ya pêncî salan heye. Em wisa hema jinişka bi çar gotinên Dewleta Tirkiyê em bawer bin û rabin çek û silahê xwe dayînin tiştekî wisa tune ye. Tevgera Kurd bi xwe pêşa roja xwe diyar dike. Bi xwe qedera xwe diyar dike. Armanca yekane Dewleta Tirk, armanca bi tenê ya Dewleta Tirkê ew e milletê Kurd bi temamî qir bike. Ha, tevgera çekdarî a Kurdan jî carna wekî hincet bikartîne ji bo qirkirina milletê Kurd ama armanca nîhayî a Dewleta Tirkê qirkirina temamê Kurdan e. Ew pir şey. Yani şik û şüphe tu kesekî ez bawer nakim hebe di virada. Dem baş silav.